Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê, vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Bi rastî jî te ez gelekî hêvî şikestî kirim a. Min di emrê xwe de encamên wisa xerab nedîtibûn. Carekê şeş zêde şeş nake heşt kurê min. Min bi tilîkan jimart. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Hez bikê avê, hey tu bi zêdekê dizanibî tu nikarî xwe bi pêş bixînî. Lê lê tîmsehbek, ez mezin bibim ez ê jî wek bavê xwe li ser keştiyê bim. Ji bo vê jî ne hewceyî ez bi zêdekê zanibim. Hînbûn tu carî bi avê de naçe hez bikê avê, tu pir bi şans î. Wek tu jî dizanî li hinek derên dinyayê ji ber ku zarok dişuxulin nikarin biçin dibistanê. Li ku derê? Îî xwesî ez jî hûr bûma. Îroj dibistan çawa bû? Dîsa em bi hesab û defteran ketin. Zor bû. Hespikê avî dibêje wexta ku ez mezin bibim ez ê herim ser keştiyê. Haya min jê tune ye. Ajotina keştiyê karekî gelekî dijwar e. Ez dibêm qey rojekê bi bavê xwe re here hingê wê haya wî ji zehmetiya kar çêbibe. Belê, rast e Tîmseh Beg, belkî ceribandnek biçûk be, lê fikrek baş e. Çît çît. Tît tît. Hespê avî ji niha re çarîkek maye. Zû bike û serê xwe bişo. Ez naşom. Sabûna me nemaye. Ecele bike û taştiya xwe bike. Ez nakim. Pir germ e. Baş e, paşê here û diranê xwe firçe bike. An na jî tê ji dibistanê bimînî. Baş e, ji xwe ez ji dibistanê hez nakim. Bavo dibêje em giş mecbûr in ku karê em jê hez nakin bikin. Ma haya wî ji çi heye? Ji sibê heta êvarê ji xwe re di nav çem de digere. Dengê te hat min. Di nav çem de digere he? Ha, temam law. Haydê îro tu jî bi min re têyî. Tê jî herî ez bikê avî. Ceribandnek biçûk ji bo kar. Ez ê nîşeyekê ji Tîmseh Beg re binivîsînim. Erê! Em navê vekin, haydê. Na, çênabe. Tu qethiyen nikarî nameyên hinekê din bixwînî. Qet nebe tu nikarî li cem wan bixwînî. Xoşewîst Tîmseh Beg, ji ber ku hespê aviyê piçûk wê îro aliyê bavê xwe bike dê nikaribe were dibistanê. Bila haya te jê hebe, îmze dayika hespê avî. Şansê hinek hespê avî hene. Roj baş bavê hespiko. Maşalê em zû rabin. Di nav çend deqeyan de Doktor Beg. Sipas dikim. Rica dikim. Em ji vir diçin. Hespê avî karê te yê ewil divê tu wê selika komirê têxî keştiyê. Bavo pir giran e. Dawiyê wê vala ke û baş e law. Temam bavo. Hespkê avî, hespkê avî. Fermo Meymûn xanim. Gelo ji bo xatirê min tu karî aravê min têxî keştiyê? Oh, pişta min, tu zanî. Belê, ser çavan ez benî. Ji bîr neke. Wexta keştî rabe tê li firfîrkê bixînî û tê ala sor li ba bikî. Tu dikarî selika min têxî ereba ewilî? Tê ji heq derkevî, şekiro. Erê. Ha? Spas dikim. Rica dikim. Ez bi kê avî? Tu karî dereke ez pêşiya xwe binerim tu ji min re bibînî. Hey ez paşpaşkî herim ez ê nexweş bikevim. Û tu jî vê naxwazî ne wisa? Ne a xanimê. Li wir cihê yekê tenê heye Fîl xanim. Spas dikim. Joe! Zirafa beg! Hey! Pir dereng e. Tamam, em diçin. Bibexşîne zirafa beg. Wî Xwedê, bavo min nizanibû ku divê ez ewqas tiştî bi bîr bînim. Mirov pir rehet dikare xetayan bike. Em nikarin xetayan bikin hespikê avî. Însan bi me bawer in. Ez ê li îşaretan miqate bim, tu komirê bavêje qazanê. Zêde nêzîk nebe, pir germ e. Ez meraq dikim bê nuha zarok li dibistanê çi dikin. Du caran şeş 12. Sê caran şeş 18. Çar caran şeş 24. Pênc caran şeş dike 30. Şeş caran şeş dike 36. Ev xweş e, ne wisa bavo? Min li rawestgeha dinê dîne bavê hespiko. Ser çavan Zirafa beg, rawestgeha din, alîkarê qaptan beg. Xiçeka guavay qaptanê şefê vapûrê. Rast e. Îja ji bo em li peronê bisekinin, divê tu hinekî hesaban bikî. Te fehm kir, hest Çi? biko. Hesab? Erê, wexta em dara mezina guza hindê derbas kin, a li rast, heya dozdan bijmêre. Heya dozdehan? 12, dawiyê tê firên bigirî. Te fehm kir? Min fehm kir. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, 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 o, a. Xatirê we. Ha? Wî Xwedê! Îca te çi kir? Çima tu li vir bilêtan zimbe nakî? Wê sebra te pê were. Lê bavo, ka em ê ji bo çi bilêtan bidin hev? Dev jê berde. Ji kerema xwe re bilêt. Bilêta min! Sandewîçê min! Çi bû? Ka, ka te çi kir ji baholê min? Ez dibêm qey min baholê te û selika komirê li nav hev xistiye. Min selika komirê û baholê Meymûn xanimê li nav hev xist. Çi? Sandwîçên sorkirî Meymûn xanim? Ji ber ku îro dinya pir xweş e, haydê zarokino, em ji xwe re hinekî bimeşin. Holê! Haydê zarokino! Ez dişewitim. Komirê bavêje serê. Baba bi rastî jî ez gemarî bûm. Haydê hest bike avî, komirê bavêje serê. Ne bela min bû ku min çend xeta kirin. Tenê komirê bavêje serê. Min qet nizanibû ku divê qaptan hesaban bikin û min nizanibû divê hewqas tişt di carekê de bînim bîra xwe. Hey, ji xwe lê binerin, ev keştî. Lo hespikê avî, lo hespikê avî. Hı? Min di vî halî de bibînin ez dibêm qey ez ê negihîjim dawiya vê rêwîtiyê. Wana bi malê, zû paqij ke. Em naxwazin ji bo vegerê keştiya me gemarî be. Temam bavo. Merheba Meymûn xanim, tu dixwazî ez alavên te yê di keştiyê de bînim? Na Şekiro, sax bî. Ez dibêm qey vê carê ez rahêlimê wê çêtir be. Ev dere Meymûn xanim, ji bo çi tu li vir rûnanî? Ev paldank berê wê li pêşiyê ye. Aa! Aa! Niha hespkê avî. Em dîsa hatin xîçka Guavayê. Piştî dara mezin a gûza hindê a li hêla çepê derbas kir, em ê heya dozdan bijmêrin. Paşê em ê pêl frênê bikin. Em ê bi hev re bikin. Spas bavo. Tu amade yî? Erê. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, Tilîkên ningan ez bikê avî, tilîkên ningan. Neh, deh, yazdeh, dozdeh. Aferin hespikê avî. Ev pir baş bû. Tu zû hîn dibî. Erê, mamosteyekî min ê baş heye. Temam, têkevin keştiyê. Hespikê avî, tu dixwazî sibê jî werî keştiyê û alî min bikî? Bi rastî jî min dixwest ez alîkariya te bikim lê sibê ezmûneke min a matematîkê heye. Bavo. Temam, ez fehm dikim. Hespê aviyê biçûk 10 û 6. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yazdeh, yanzdeh, şanzdeh. Aferim lawê min. Digel her tiştî jî ez dibêjim tu yê hîn bibî.